دەستپێکی خێراتنەوە دەکەم ناوبێنی فەدلێ بەشی تەندروستی دا کار دەکەم بەرخادانیە ji bo bendavê hatîkirin destpêkê me dixwast em biçin bendava xwe biparêzin ji bo ax û av û kerebaya xwe vê derê de em rê ketin gerê ket ji bo berxwedaniyekî pîroz û me dixwasta da me nekeve dest dijminê qêrîj tevî ku dewleta Tirk topbaran dikirin gelê me sivîl topbaran dikirin lê di wê dere de hevalê me ragihandinê destpêkê hedef girtin nexwast ku va topbaranê xwe ti dewletê dînê bibînin û pê bihesin hevalê me ragihandinê tevî di wê derê de şehîd ketin û birîndar bûn lê me hêza me û qewata me hebû lê me di wê derê de me berdewam kir û me berdewam kir em çûne ser daxwe lê tevî ku wê derê de şehîd û birîndarê me hebûn me bi doş û dîlan û morala me hebû me ser daxwe diparastin ji ber ku ti dewlet nikan axa me dakirker bikin û welatê me dakirker bike lê gelê me yani min nizam bu ev gelê me ji mirinê natirse û digot em mirinê meztirin digot çi were me em naxwazin vê sedê dest xwe berdin û hêza şervanê xwe bûn di wê derê de yani gelê me gelekî xwedî îrade ye xalî felsefe ye ji ber ku felsefa rêbertî rakirine û hevalê me jin di wê derê de gelekî berxwedanî herî mezin kirin ji ber ku rêbertî digot hêza hanî herî qewin hêza jin e û rastî ji jinê me di wê derê de berxwedaniyekî gelekî pîroz kirin û serkeftinê hevalê me jin ra dixwazim Zatî berxwedaniya me heştê çêle de dest pê kir berxwedaniya me zêdetî li sed rojî berdewam kir di wê derê de cara yekê ez birîndar bûm lê ez birîna xwe nehisiya birîna min nigê min de bû lê piştî cara dînê em çûn em gelê xwe re çûn wê derê de dewleta Tirk topbaran kirin û seyarê me hane î îshafê ممرضê me hedef girtin ji ber ku nexwast ku wê derê birîndar û şehîd çêbû nexwast em waneta dawî bikin û em neqle ew ê bikin müsteşfa bikin hevalê me di wê derê de şehîd ketin hevalê min Mahir ew ê ji fêrê îshafê bû Emer ew ê jî mumerrid bû ew jî şehîd ket bi rastî dema ku hevalê min şehîd ketin ez ji werga birîndar bûm birîna min gelekî giran bû lê xwaziya û hevalê me hane şehîd jî var hocata bidiyana ku bendav nekete dest dewletê dagirker bendav min ti carî em ji kesîra nêlînin û berxwedanî va hevalê me şehîd bû ê hevalê me birîndar bû û ê gel bû ê gelê sivîl ku vê naber di wê derê de berxwedanî dikir davê de va serkeftina ji alî rêveberiya xweser da û daxwanek dan û ev serkeftina dawî kirin ji bo ku sed ket destê me û ez serkeftinê hevalê me re dixwazim û ez dibim şehîd namire û bijî rêber